Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşe û me bultenê ji bajarê Qamişlo dest pê bikin ku li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê Korbendê Ekrem El Melayê Rewşenbîrî bi amadebûna jimareyek berpirsiyarên hizbî û rewşenbîrî hate vekirin. Îro bi amadebûna Siûd El Mela Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Korbendê Ekrem El Melayê Rewşenbîrî li bajarê Qamişlo hate vekirin. Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê gotina encûmen pêşkêş kir û piştre gotinek ji aliyê nivîskarê Kurd Konê Reş ve hate pêşkêşkirin û di dawiya gotina di dawî de jî gotina malbata Xwedêjerazî Ekrem El Mela ji aliyê Can El Mela ve hate pêşkêşkirin û tê de spasiya tevaya aliyan kir ji bo damezrandina korbenda Ekrem El Mela. Germ van gencên karibûn malbendekê rewşenbîrî damezrênin. Navê malbenda Ekrem El-Mela rewşenbîrî pêngaveke xurt e û girîng e di qonaxekê hestiyar de pêvajoya rewşenbîriya Kurdî û çalak û çalakvanên Kurd. Malbendek gelekî pîroz e. Nexasim ku têke bi warê xizmeta ziman û rewşenbîriya Kurdî. Ekrem Mele Baqî Mele anî bîra min ê doberî dor 20 sala koça dawî kir ew jî ketibû benka xwe û a danê de. A dana di dîroka min î Kurdî di beriya Mêrdînê de biçesibîne. Divê bê rawestandin lê ya herî xweş û giring ew ê ku mirov karibe li dû jiyana xwe tiştekî bihêle. Ekrem Melle wek siyasetmedarek Kurd û rewşenbîrek Kurd piraniya jiyana xwe derbas kir ji bo doza miletê xwe. القريبة إلى القلب تشعرك وأنت أمامه بهيبة قد تكون هذه الكلمات ما شعرتني هذا شاهدته فيها أثناء كتابه والعمل معه في مركز الأعلام والعمل والسياسي Rastî ev navenda hema çêkir ji bo xatirê dûrî karê siyasî bê. Gelek muhadara me muhadarayê tê de çê bin. Siwa ereb bin, kurmanc bin, siryan bin. Gelek heşer ehl sunne de bin. Ev me ev navenda rastî me çêkir ji bo xatirê ku her kesê ku hesê no cemî azî ke behrek heye karê werê bidê. Lavenda me vekirî ji her kesî re ku mudafî bûye istiqbal ji her kesî ku bixwaze alîkar bin me re vê lavenda ne spasiya we Şeva borî qezîfeyek ango topek li nava taxeke bajarê Qamişlo hate xwarê û di encamê de du kes birîndar bûn. Ji derên taybet careke ragihandin ku şeva borî demjimêr deh û nîvê şevê qezîfeyek taxa Meheteya Kevn li bajarê Qamişlo kire armanc û di encamê de welatiyê bi navê Fexredîn Hamid û keça wî ya bi navê resmî ya Hamid ya 17 salî birîndar bûn û ji bo nexweşxanê hatine veguhastin. Her wiha ji dera taybet da zanîn ku heta weke niha ji dera qezîfeyê nehatiye naskirin. Doktor Ferîd Sedûn akademînasê Kurd taybet car kira ragihand ku pîlanên birçîkirina gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji mêj ve hene lê tu carekî mîna vê carê gelek gelê Kurd tûşî krîzan nehatiye û negihiştiye vê astê û ji aliyê xwe ve ji Mihemed Xêr Bengo tekez kir ku niha du tebeqe Rojavayê Kurdistanê hene tebeqeyek jê gelek zengîn û ya din jî gihiştiye hêla hejariyê. Roj bi roj û rewşa Rojavayê Kurdistanê ji rûyê xizmetguzarî ve berev têkçûn û xirabûnê diçe. Heta weke niha tu çareyek ji krîzên ku niha li Rojavayê Kurdistanê hene nehatiye dîtin. Doktor Ferîd Sedûn akademînasê Kurd taybet ji erkê re ragihand ku pîlanên birçîkirina gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji mêj ve hene, lê tu carekê mîna vê carê gelê Kurd tûşî krîzan nehatiye û negihiştiye vê asta xirab. Ji aliyê xwe ve jî siyasetmedarê Kurd Mihemed Xêr Bengo ji bo erkê da xuyakirin ku niha civaka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser du beşan hatiye dabeşkirin. Beşek ji wan gelek zengîn bûye û beşê din jî gelek hejar bûye û nêzîkî hêla metirsîdara hejariyê bûye. Herwiha Doktor Ferîd Sedûn tekez kir ku ew kesên niha bazirgan in li Rojavayê Kurdistanê tevaya doseyên girîng û hestiyar yên bazirganiyê ketine destê wan de rê nadin ku krîz werine çareserkirin ji ber bazirganiya wan li Rojavayê Kurdistanê wê ziyan pê bigihê. Ew bazirgan ji bo parastina bazirganiya xwe gelê Kurd dikine qurbanî. Ji alî xwe ve jî siyasetmedarê Kurd Elî Temê got ku rêveberiya PYD weke bazirgan tehamulê li gel krîzan dike û karê wê yê pêşîne komkirina pereyan e û niha li Kobanê jî gelê Kurd rastî gelek krîzan hatî û yek ji wan krîzan nebûna nan û sûtemeniyê û astengî di firotina berhemê çandiniyê de ye. Ji alî xwe ve jî siyasetmedarê Kurd Elî Temê got ku rêveberiya PYD weke bazirgan teamulê li gel krîzan dike. Karê wê pêşîne komkirina pereyan e û niha li Kobanê jî gelê Kurd rastî gelek krîzan hatiye. Mîna nebûna nan û sûtemeniyê û astengî di firotina berhemê çandiniyê de. Elî Temê got ku niha li Kobanê rêveberiya PYD kîloya ce bi 130 leyreyê Sûrî dikirê, li Minbicê bi 180 leyreyî difiroşê ku serê tonê 50,000 leyreyê Sûrî sûdê dike û rê nadê ku cotkar berhemê xwe bibine Minbicê da ku sûdê ji keda xwe ya salekê bikin. Ji dema ku werzê germayê hatiye û bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bê av e û bi tenê heftiyekê carekê av ji wîstgeha Elok li Serêkaniyê bo bajarê Hesekê tê berdan. Ew jî bo dema çend demjimêran û heta weke niha tu çareseriyek nehatiye dîtin. Li bajarê Qamişlo krîza nebûna kehrebê û nan heye. Xwedanê muwelîdeyan daxwaza bilindkirina kirêya ampêrên kehrebê ji welatiyan dikin. Derbarê krîza nan li şûna ku rêveberiya PYD ard û nan dabîn bike, li gel rejêma Esed ketiye danûstandinan de da ku genimê Cezîrê bifiroşê rejêma Esed. Ji bilî tevaya van krîzan hîna revandina zarokan li Rojavayê Kurdistanê li ser destê çekdarên PYD berdewam e. Ew jî di demekê de ku Mezlûm Ebdê tekez kiriye ku wê vê kêşeyê çareser bike. Belê temeşvan nêja ji bo ronhêxistineke bêhtir li ser krîzên niha li Rojavayê Kurdistanê hene. Ez bi xwe dime cem birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê. Mamoste Newaf tu bi xêr hatî. Xêrdar bê spas. Te guh da raportê. Ez ê bi kurtî pirsekê ji te bikim. Berê me çi eqar ye? Berê me? Çi eqarek ye, çi çarenivîsek ye? Ev krîzê ku yek bi yek hatine jimartin. Bi rastî ev ji xwe tiştên xerab in û li ser ku beşekî mezin jê miteweqe bû ji ber ku destpêka krîza Sûrî û şoreşê dest pê kir û desthilat gelek desthilat ketin Sûrî de û di nav wan de desthilata li Rojava jî çêbû. Mixabin hinek rejîmê gelek astengî çêkirin ku bigihin astekî ev desthilatana bigihin astekî bibin sedema krîzê û krîza aborî û ezema aborî ji rejîmê bêhtir heta bigihê asta ku xelk xweziya xwe bi vê rejîmê bîne. Ev wek bi amilekî sereke bû destpêkê de bi vêna destpêkirê de. Mixabin ê ku bûn desthilat jî bi gihan biraderekî di rapora xwe de gotibû belkî Elî Temê bû ne teamula desthilatî bi xelkê xwe re kirin ne teamula wek hikûmat wek fermiyetek şer'iyetek bidin xwe nova em desthilat in wek kesna hatine û zû zûtirîn wext zûtirîn dem xwe têr bikin ya xwe dagirin hesabê ticarî dikirin teamul dikirin. Li ser ku em dizanin dewletê dinyayê hemûyî li nav wan de ew rejîma ku em jê nerazî bûn û a ku me şoreş dijî wê rakir gelek mewad Mewadê sereke ê xwarinê dida xelkê, xelkê xwe, miletê xwe, navê wan mewadê daim bûn. Ew mewadana tê de dixisirî. Di hikûmet bi xwe tê de dixisirî demeke baş tê de dixisirî bes pêdiviyê xelkê bi cî tanîn. Mixabin vê desthilatê. A ku ket devera me de ev a dinê bû sedemek ji girtina sînora, dorpêçkirina yek tiştê sereke roj bi roj muteweqa bû bigihê vê astê. Hêdî hêdî bigihê vê astê. Di ser wan gişî de hat ev qanûna Aseya Sîze hat. Eva ji xwe a ku herî xerab bû. Ji ber vê yekê jî ême me digot madam Emrîkî xwedanê wê nen û PYD îro roj dibêjê Emrîkî di devera me de ne, gerek dext û fişarek ser bibê û bi wa re jî desteya di giftogoyê a ku îro roj bo yekrêziya mala Kurdî dikin gerek dextek bikirana li Emrîkiya ku Xelkê me, miletê me encamê wêna newergirin. Yanî encamê vê ev heger hatiye ji bo rejîmê, di devera rejîmê de bê. Lê mixabin rejîm zanatir derket ji xelkê me û miletê me û ji vê desthilata ku di vê deverê de elesas di şêweyekî demokratî û hemû pêk hatiye. Mamoste Nav, ez ê Behsa nanxaneyan bikim. Behsa? Nanxane, nan. Li bajarê Hesekê sê nanxaneyên giştî hene. Dehên ehlî yê xas hene. Yê ku nanê telî dibêjine weke ku bi zara me wiyalî nîzîka 500 ye. Yê ku nanê tenûrê çi dikin 25 e. Heman ew nanxaneyê ku serdemê rejêma Esed bûn. Niha bajarê Hesekê ji bilî krîza avê ku av lê nîne, krîza duê nebûna nan e. Yanî hejmara nanxaneyan kêm nebûa. Yanî di vir de ji ber çi şerê milet gihiştiye astekî, şerê gelê Kurd, ku di pariyê nan de were kirin. Yanî ev jî bes ji bo berîka we ye yan jî ecindatên din li pişt hene ji bo ku gelê Kurd li ser zêdên xwe bireve. Ji xwe ev yek ji siyaseta Çewtî ku PYD destpêkê destpêkirê de, ew wexta ku destpêka wê destpêka ku kir xwe bikirin desthilat, me got gerek hûn dernekevin devera kurdî, hûn devera kurdî ji alîkê biparêzin, hûn pêdiviyên jiyanê ji ji kurda re cîbicî bikin. Helbetê te xwe kiriye desthilat, divê tu pêdiviyê jiyanê ji xelkê re tewfîr bikê. Anha tiştê tê gotin xelkê me ev jî Gerek lêvegerek li xwe bike ev rêveberiya xweser. Dibêjin tiştin henin, mewadin hene tu diçî heritey henin. Cihê ku nîzam lê. Cihê nîzam lê, cihê dîfaa wetenî lê hemû tişt lê mitewefir e. Bes cihê rêveberiya xweser lê her tişt tê de Tune ya bi zehmetî bi dest dixînî. Evaya gerek bi rastî jî evaya neqmak e. Evaya heger heger ji xwe bi dîraset û bi textît hatibê tiştkî gelkê xerab e. Heger ne bi textît û dîraset hatibê, ne plan bê, gerek lêvegerek ji xwe re bikin yanî. Ev ya bi vî wed'ê hanê kesê mayîn jî wê ana ji welat derkevin. Evê çendekê mane jî û eslen ku derî niha derî girtîne ev sedema korona belkî ev nîvê ku niha li wê dê mayîn jî neman. Baş e tê gotin mamoste Newaf ku PYD rêveberiya Kurd dike gihiştiye asteke gelekî xirab ku gihiştiye dawiya xwe zanê ku lîstik bi dawî hatiye ji dema wê têne serê milet û di heman demê de behsa danûstandinan jî hatiye kirin. Yek ji wan Elî Temê bû ku behs kir. Bijê PD dixwaze enekesê bixe hevbeşê xwe yê neserkeftinê, feşelê. Tu çawa komenta te li ser çi bûye? Wala ême ji xwe şirikatî her kes dizane her yekî ku çi kiriye û ê di çi kiriye diyar e xuya niye. Bes ême yek ji tiştê ku anha em tevlî wan dibin û hinek heval rexnê wan henin û hinek birader û siyasetmedar û ê çavdêr rexnê wan henin ême Her wextî jî destpêkê jî wexta ku ême me ji dest wan jî berda ji ber ku em me nedixwest birakujî çêbê, me nedixwest em bibin sedemek, sebebek ji kuştinê re ya ji girîzê re ya ji çi. Anha îro roj em dibêjin di vî warê anha de jî wek gotina kurda dibêjin tu li nîvê rê jî vegerê ne poşman e. Xwezî ku PYD bi rastî jî gihatibê astekî Bi gerekî yekrêziyê ye. Bi tenha xwe nikarê tiştekî bikê. Ewa ku berî şeş, pênc şeş sala me digot, tu nikarê bi tenha xwe bikê. Hikûmetê ku bi tenha xwe teamil bi miletê xwe re kirin, çûn winda bûn. Şavşîsko, Îtîhad Sovyatî, Sedam Hisên me gelek cara ser ragihandinê ev gotin gotiye berî sê sala û çar sala me gotiye. Xwezî. Gihabê wê asta hanê bawerî yekrêzî çêbê ême em berê jî her wextî weke Encûmena Niştîmanî Kurdî bo berjewendiyê miletê xwe, bo yekîtiya miletê xwe ji bo em karibin himberî van girîza bisekinin karibin hinekî sist bikin, hinekî vê germayiya ku li ser miletê me tê em sar bikin ême em amade ne û qelemê wê çi bê ême muşkile tune madem Baş bo berjewendiya e miletê me mamoste Nawid vir de pirsa herî giring. Rêveberiyek nikaribê nan peyda ke, avê peyda ke, kêşa kehrebê çareser bike, cadeyê wan hemû têk çûbin, diyardeyên xirab di nava civakê de peyda bûne, civak bûye du beş, beşekî dewlemend, beşekî gelekî hejar, yanî fuqdan emnî. Her çalakvana Kurd Şems Enter her di dema ku beşdarî di bulteneke arkê de kir got fuqdan exlaqî ji wê çêbê. Yanî tu vê rêberiyê bi çi rengî wesif dikî? Di vê rengîhanê de hikûmat sqat dibin. Sqat dibin. Yanî êgo êgo hinek exlaqiyat hebê, exlaqiyat hebê dewletin hene em dizanin xerqek û li wed'ê wî de dibê îstîqala xwe dê wek wezîrekî ne wek hikûmetekî. Wek desthilatekî anha gihayê asta isqatê. Bes miletê me û xelkê me ne ne li wê ya de. Ev ev zêdetirî sultakî û zêdetirî eskerekî û zêdetirî terefekî çekdar û eva ev fewda hala fewda çêbûye ew e hiştiye ber vê yekê jî anha xelk her wextî mijûl dibe bi tiştekî. Ev enzîma jî rejîma jî wiha dikir. Yanî xelkê birçî dike ji bo bi tiştekî dî de nefikirê. Mixabin tiştekî xerab e, gihayî asta xerabbûnê, hêviya me ew e ku lê vegerek. Tu dibêjî gihiştiye asta xerabbûnê. Di wê asta xerabbûnê de wa danûstandin li gel enekesê têne kirin. Baş e, di vir de xelk di vê rewşa xerab de bê. Rêveberiyê gihişt bê asta herî xerab. Ew xelkê ku xewna wî niha bûye pariyê nanê zarokê wî. Wê baweriyê der encamê danûstandina bike yanî wê cihê hêviyê Ême em dibêjin danûstandin, em dibêjin danûstandin wextê em danûstandina bikin gelek sedem hene ez karim wana bibêjim. Der encam Na na baş e baş e. Yek ji wana ku em bikin encamê wê çi nin? Encamê wê pêdiviyê jiyanê li deverê çêbe. Evaya dewletê ku aniha serpereştiya wê dikin girintiyê divê bidin û didin jî. Ev yek. A di dua divê derî vebin. Dorpêçkirina ku li ser Kurdistana Rojava divê rabê. Ji aliyê Tirkiye divê ew xweşkirinek navbera dewleta Tirkiye û îdara ku aniha taze a ku nuh bê a ku hewbeş bê a ku piştî encamê vê yekîtiyê divê Bi eleqeyê xwe xweş bikin ji bo xatirê ev dorpêçkirina hanê rabe. Ev pêdiviyê jiyanê. Ji xwe yek ji sedemê sereke ye ma wexta ku em yekirêziyê bikin û em nikarin pariyên hanê xelkê xwe bi cih bikin ebeden ew yekîtî ne gerek e. Kurdistana ku yek tê de birçî bê jêr ne gerek e. Kurdistana yek tê de di hepsa wê de bê jêr ne gerek e. Kurdistana yek tê de tê de bê keramet bê û haşa û bê şeref bê û bê îhane bê û bê nizan çi zarûyî birçî bê, bê xwendin bê naxwaze wê Kurdistan. Wextê doza Kurdistanekê dike, doza Kurdistanekê dike Kurdistanek tê de azad bê, Kurdistanek tê de têr bê, Kurdistanek tê de pêdiviyê wê jiyanê hemû cîbicîkirî bin. Ew ji bo vê dixwaze. Wextê em yekrêziyê bikin ku ne ji bo vê bê, qet ne lazim e ew yekrêzî. Baş e mamoste Newaf dawîn pirs. Çareseriya bilez ya hawarçûn çi pêwîst e niha werê kirin dema niha de ku miletê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê ji vê qonaxa herî xirab û birçîbûnê derbas be ji ber şirovekarên siyasî tekez dikin dibêjin siyaseteke rêbazkirî ye yanî li dijî gelê Kurd bi cî dibî. Min ez dibêjim heger îrada yekîtiyê li ba rêveberiyê hebê zûtirîn wext em herin gavê praktîkî, gavê emelî û îdarak heqîqî, îdarak heqîqî ne ev îdaratê tu ferq û cudayî di navbera îdaratê rejîmê ya deverek dî de di meselê gendeliyê û fesadê em bigihîjin astekî zûtirîn wext vegerin gavê praktîkî, emelî, em elaqê xwe bi dewleta re xweş bikin, em bi xwe bi xwe lêvegerekî bikin, kamê bi çi rengî bi dewleta re, bi yek dengî, bi yek destî û bi yek zimanî, bi yek helwestê em doza. dewleta bikin û xelk bên çare miletê me binerin çarenivîsekî bibînin û arîkar bin me re. Em tena xwe dîsanê eger em yekrêziya bikin jî em ê bi tena xwe nikaribin tiştekî bikin ku dewlet arîka ne arîkar bin me re. Lê belê wexta ku her yekî ji me bi tena xwe wê dewlet ne qasî ku em yek bin wê bên bi hewara xelkê me û miletê me ve û li ser aliyê dî jî dewletê herêmî ê derdora me em elaqetê xwe zûtirîn xweş xweş bikin navbera wan de ji bo hinekî pêdiviyê jiyanê vebin ji xelkê re û ev dorpêçkirina hanê rabe û derge re vebin û xelkê me karibê herê werê û hinekî azadî çêbê. Gelek spas ji bo birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û digel min bû gelek spas. Şirovekarên siyasî dibêjin eger danûstandinên kurdî kurdî ser nekevin tevaya rêkeftinên ku qesede li gel Amerîka û Rûsya îmzekirinê bikevine warê bicîkirinê de ku wateya wê ew e Tirkiye heta 32 kîlometran wê derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bibe û di dema niha de jî Kobanê di metirsiyê de ye. Roj bi roj û çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê tarîtir dibe û hevkêşa wê ya siyasî aloztir dibe. Li gorî rêkeftinên ku navbera Amerîka û Tirkiye de û Rûsya û Tirkiye de hatine îmzekirin. Her wiha li gorî rêkeftinên ku navbera Qesede û Amerîka de û Qesede û Rûsya de hatine îmzekirin. Tu geşbîniyek ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê nîne ji bilî serkeftina danûstandinên kurdî kurdî ku niha berdewam in. Tevî ku biryar hatiye dan ew grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve ji nava bajar û bajarokên Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî vekişên. Lê di heman demê de metirsî di nava gelê Kurd de belav bûye. Şirovekar jî dibêjin ku ew çekdarên ji Efrînê vedikişin li bereya Kobanê bi cî dibin. Danûstandinên kurdî kurdî ku gelek hêvî li ser têne girêdan di dema niha de berdewam in. Eger ew danûstandin ser nekevin tê wê wateyê ku tiştek bi navê Rojavayê Kurdistanê namînê li gorî rêkeftinên ku qesede li gel Amerîka û Rûsye îmze kirine. Li gorî naveroka rêkeftinên ku Qesede bi Amerîka û Rûsya re îmze kirine, tevaya çekdarên ser bi Qesede ve wê bi kûrehiya 32 kîlometran vekişin, wate wê ji sinûrê Tirkiye dûr bikevin ku tevaya Rojavayê Kurdistanê li xwe digirê. Li gorî rêkeftina navbera Tirkiye û Amerîka de hatiye îmzekirin, ji mafê Tirkiyeyê heta 32 kîlometran derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bibe eger çekdarên YPK û Qeseda pabendiyê bi rêkeftinê nekin. Û yek ji xalên metirsîdar yên rêkeftinê ew e ku hêzên Amerîkî li nava xaka Sûriyê namînin. Wateya wê ew e ku eger heye Amerîka ji nîşkê ve hêzên xwe vekişîne û Kurdistana Sûriyê rastî operasyonên Tirkiye û rejêma Sûriyê bibin. Û Tirkiye jî dema xalên rêkeftinê ragihand, got navçeya Aram heta kûrehiya 32 kîlometre û dirêjehiya wê ji rojhilatê Feratê heta sînorê Iraqê ye. Navçeya Aram ji aliyê Tirkiye ve wê were kontrolkirin. Û ji aliyê xwe ve jî şirovekarên siyasî dibêjin ku bi tenê hêviya Kurdan serkeftina danûstandinên kurdî kurdî ye ku navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştîmanî ya Kurd de têne encamdan. Ew jî bi mercê ku Amerîka projeya xwe li rojhilatê Çemê Feratê bi cî bike. Ji ber eger Amerîka nebe garantor ji rewşê re, wateya wê ew e ku tiştek bi navê Kurdistana Sûriyê namîne. Ji dema ku danûstandinan dest pê kiriye û heta weke îro, berdewam astengî li pêşiya danûstandinan dirust dibin ew jî bi mebesta sernekeftina danûstandinan ta ku projeya Amerîkî bi ser nekeve û Rojavayê Kurdistanê rastî karesatan were. Şirovekar dibêjin ku di dema niha de Kobanê di metirsiyê de ye û eger Tirkiye operasyon li ser Kobanê encam de, tê wateyê ku qonaxa duê ji navçeya Aram wê bikeve warê bicîkirinê de û qonaxa sêyê ji navçeya Aram wê ji serê Kaniyê heta sînorê Herêma Kurdistanê bê. Bi tenê navenda bajarê Qamişlo ber navçeya Aram nakeve û ew jî wê di destê rejêma Esed de bê. Her derbarê Kobanê Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di çarçoveya beşdariyê di bernama civat de ragihand ku di dema niha de metirsî li ser Kobanê heye û eger heye heman sînaryoyê Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî lê dubare bibe. Ev demeke û tê gotin ku bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê di bin metirsiyê de ye û eger heye sînaryoya Efrînê û Serêkaniyê ûGirê Spî lê dubare bibe. Nûrî Brîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di çarçoveya beşdariyê di bernameya civat de ragihand ku di dema niha de metirsî li ser Kobanê heye û eger heye heman sînaryoya Efrînê û Serêkaniyê û Girê Spî lê dubare bibe. Her wiha Nûrî Brîmo got ku di encama fişara Amerîka û welatên Yekîtiya Ewropa de Tirkiye çekdarên xwe ji Efrînê vedikişîne. Ew çekdar wê berê xwe bidine bereyên ku nav lê kirine Rîbat, mebest ji bereyên Rîbat Lîbya û Kobanê ye. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku şiroveya herî sereke ji lêdwanên Tirkiya re yên dawî ew e ku Tirkiye wê di operasyona Kaniya Aştiyê ango Nebe Selam de berdewam bê. Wate ew e ku Kobanê di bin metirsiyê de ye eger Tirkiye berdewamiyê bi operasyonê bidê. Nûrî Brîmo tekez kir ku Amerîka berjewendî û peywendiyên xwe li gel Tirkiye ji bo Kurdan têk nadê. Rêkkeftinek navbera her du aliyan de heye ku ji mafê Tirkiye ye heta 35 kîlometran derbasî nava xaka Sûriyê bibe ku hemû jî xaka Kurdistana Sûriyê ye. Ji aliyê xwe ve jî şirovekarên siyasî dibêjin ku Amerîka û Rûsya û Tirkiye li ser radestkirina parçeyekî din yê Rojavayê Kurdistanê rêk keftine. Tekez kirin ku serkeftina danûstandinên kurdî kurdî bi tenê ew çarê ku êdî operasyon li dijî Kurdistana Sûriyê newine encamdan eger Amerîka cidî ye di projeya xwe de li Rojavayê Kurdistanê, wî demî metirsî namînê. Lê dema ku Kurd li hev nekin Amerîka ji wê pişta xwe bidê Kurdan û wê glopa kesk ji boy Tirkiye vêxînê da ku operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê encam bidê. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser siyaseta Amerîkî û rewşa bajarê Kobanê ez bi xwe dime cem Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ji Amerîka li gel min e. Doktor dembaş pirsa berdewam tê kirin ji aliyê tevaya gelê Kurd ve yê Rojavayê Kurdistanê gelo rast e Amerîka cidî ye di projeya xwe de ji ber li gorî siyaseta wê Metirsî di nava xelkê de belav dibe. Di dema niha de jî bi taybetî bêhtira şirovekarên Kurd dibêjin Kobanê di metirsiyê de ye. Di vir de helwêsta Amerîkî wê bi çi bê? Gelo Amerîka wê bêdengiyê dîsa hilbijêre û glopa kesk pêxê? Dema wa û dema benerê xêca baş kak bi taybet wextê însan projekê deyne gerek hertim ber çavê xwe deyne heme metirsiyan. Îro miletê Kurd bi taybet di metirsiyê de ye, di xeterekê de. Dijminê me li dora min e. Çi Tirkiye bê, çi opozisyona Sûrî bê, çi rejîma Beşar Esed bê, çi planê heta Rûsî jî îro yê ku berjewendîya bêhtir ya rejîma Beşar Beşîr. Lê li vê derê çi ji me tê xwestin ke hêza Kurd Hêza Kurd îro ji me tê xwestin yekîtî, nêzîkbûnek, divê em hundir wê xwe xurt bikin da em karibin li hêjta va planê hevsitînin. Li gor pirsa te ji ber Amerîka çi dibêjimê, çi dibêjimê? Amerîka bi taybet planek daniye û hêza Kurd gerek bibe hêzeke bi navê miletê Kurd. Evaha gerek ji bîr nekin, ti cara sist nekin û çiqasî bilezbûn bigihine kalekê ku hê goşandeke kurdî derxin bi navê miletê kurd biaxivê di navdewletî de, ev yek ji xalê herî girîng e gerek bisekinin. Ya di dû şer wextê ku dijmin bi dijmin re tê kirin, şer ne bes li derve tê kirin, li hundirû jî tê kirin. Hundirû jî gereke bibe paristin, yanî milet îro wextê ku birçî dibe, wextê ku kahrebe nîne, wextê ku av nîne, Ev jî şereke ne dijbûnî miletê xwe tenê biparêzê. Gereke ev şerê he bi xwe milet jiyana wî xweş bê, dikarê pêşiya dijmin bisekine. Bêhtir bi xurtbûn. Lê Amerîka îro çima didê xuyakirin ke ino lawaziya wê Tirkî bikeve Kobanê de? Na, ez ne vê baweriyê de me û Tirkî wê nikaribe vê tecawuza ha bike. Ji bo bes çima îro Amerîka nayê xuya nake gurî? Ji ber ku îro hilbijartin hene. Gerek em zanibin Amerîka li her tim jî dema wextê ku dikeve wê dema di hilbijartinê de nakokiyê hundir û gelekî ferah dibin, siyaseta derve piçekî lawaz dibe. Îro nakokî di nav Partiya Komar de heye li vê derê ser hilbijartina, ser vê çawa vê wê xwe biparêzin ji vê nexweşiya ha. Îro şerekî gelekî giran di navbera Partiya Komar û Demokrat de heye ser hilbijartina di dema werê de wê kî yê Serokê Amerîka derkeve wê çawa hilbijartina bimeşînin. Yanî ev nakokiyê di hundirê Amerîka de dihêlê piçekî siyaseta derve piçekî tê dibe bes nakeve wê wetayê de. Tu li wê çavê xwe bigire ji Tirkiyê xwe bo tecawuzata bike di hundir û de li cihekî ku Amerîka tê de ye. Baş e garantî çi ne doktor? Garantî çi ne ku Amerîka cidî ye di vê proja xwe de ew xalên ku te behs kirî Kurd bibine yek û hêza wan ya taybet hebe tevî nakokiyên Amerîkî yên navxwe lê çavê xwe ji Rojavayê Kurdistanê em bêjin nagirê. Yanî ka ew garantî çi ne di siyaseta Amerîkî de? Garantî dike di ser du wara de xweşik daye xuyakirin Amerîkiya. Ji di warê ramyarî de xweşik daye xuyakirin wextê ku şanda Amerîkî hazir dibe di va dî giftugoyê nav bera hêza Kurd de wextê ku şanda wîna ya ku berpirsyarê Amerîkî di hundirû de hazir dibe dema ku James Jeffrey di axivê dibe gelek nêzîkbûn dibe û di warê eskerleşkerî de temeyzan serekê feyleqa Amerîkî ya herî giran Ya ku di Rojhilata Navîn de îro hatiye wextê ku bi yekê weke se meselen em ê bêjin Kurd re bi birêz Cenara Mezlûm do Kobanî re dirûnê demeke ku inû piştgirtiya xwe dê xuyakirin yanî ji hêza Kurdî re di hundirû de yanî ji ser du wara de xweşik daye xuyakirin yanî gereke em lê meydênin. Hêza Kurd îro ne dewlet e, ne komar e. Ser de jî kê didimêzênê yanî namê remyarî, namê leşkerî Amerîka didine xuyakirin û di hemberê dewleta Tirkî de ya NATO wextê ku NATO dewleta wê nêzîk e, berjewendiya wê pê re gelekî xurt e îro yanî têkiliyê wê ne bi Tirkî re digihê 100 milyar dolar îro dewleta di dû ye di NATO de ser vê qasî de jî didimêzênê namê Amerîkî xweşik zelal in û beyanî ne yanî. Baş e, baş e doktor. Ev ji aliyê garantî ve. Em niha bêne ser proje Amerîkî Rojavayê Kurdistanê cidîbûna wê û di heman demê de doza Kurdî li vê projeyê de bi çi rengî ye? Yanî Amerîka wê çawa teamulê li gor doza Kurdî bike yan jî Rojhilatê Çemê Feratê bi giştî yek proje ye tê de bes pêkhate weke pêkhateyê beşdarî rêveberiya ku Amerîka dixwazê bike? Mezin projeya Amerîkî ez bawer dikim wextê ku însanê siyasetmedar bê wextê ku xwe meyzênê li pişt li pişt yanî têkiliyê diplomasî Amerîka xweşik daye xuyakirin. Yek jê di projeya wê ne nakokiye bi yanî gelekî nakokiyê dike bi projeya Rûsî re. Projeya Amerîkî di destpêkê de da xuyakirin û ez federalîke Kurdî di vê de de dixwazim ji ber ku nû berjewendiya Amerîkî wilo dixwazê. Moxtê ku federalî bê îzin Amerîkî di warî qanûnî de karê li herêmê bimînê. Eva ha di hê di çi de tê xuyakirin? Wextê ku gote hêza Kurd ku yek yanî nêzîkbûne nava diçêbê. Şandeke diplomasî, siyasî, îdareke siyasî derkevê bi navê miletê Kurd wextê biaxivê, ev projeya ha wê bêhtir seheltir bibê ku sib wextê têkiliya bi rejîmeke û berê piştî Beşar Esed wextê ku têkilî pê re tê kirin dikarê vê projeyê derxin, dikarê ew şanda ha wextê ku dixin destûra em Sûrî de wextê ku bê danîn wê karibê şandeke bi navê miletê Kurd, bi navê hêza Kurd ew bi navê herema ku Berg geleka bibê federalî bi navê wê bê axiftin. Amerîkî li vê dê xweşik dane xuyakirin projeya Amerîkî yanî gelekan bizanibin Amerîka nayê herkêlî nayê ser mîdya dernaxê ino ev projeya min e û piştre nayê dizelal nakê gerek gereka hêza Kurd va nama xweşik karibê bixwînê. Yanî wextê ku dibêjê te dibêjê dibê şanda te lazim e bibê şanda navê miletê Kurd wextê ku dibê her du hêz gerek e hûn dev rûnin du hêz çi ji hêza Kurdî timamî ev her du wextê nêzîkî hev bin hêzê dî jî wê îro wê dem bibin wê alîkariyê pêr bikin. Yanî ev ev namê ha zelal in ez ez xwe gelek cara dimînim matmayî ji hêza xwe Kurd wextê ku va tişta tênagihîjê. Yanî Ya di duwa gelekî xweşik bizanibin Amerîkî çavnêrê wana di meyzênê di hundir û di wextê ku di meyzênê îro hêza Kurd alîkariyê bi miletê xwe re nake wextê birçî dibe wextê ku kahrebe jê qut kirin wextê av jê tê qut kirin di meyzênê û miletê Kurd ne bavî li pêşgirtiya wê hêzê dike. Îzin yanî îzaneke Amerîkî jî nema nema sîqetê bi wê hêza Kurd dike. Baş e baş e diktor. Diktor dixwazim hinekî vegerima paş. Yek ji rêkkeftina Amerîkî Tirkî dema ku Tirkiye operasyona Serêkaniyê li ser dijî Serêkaniyê û Girê Spî encam dayî, Amerîka û Tirkiye rêkkeftinek kirin ku êdî Tirkiye nema operasyonê encam dê rawestê. Yek ji wan xalan ew bû vekişana hêzên Amerîkî ji tevaya Sûriyê û radestkirina îdareya navçeya aram bo Tirkiyeyê. Di vir de ew xal egera wê bi hîç şêweyekî nayê ku tefîl bibe. Pirsa te negiham dîstitalî. Doktor, ew yek ji rêkeftina Amerîkî Tirkî dema ku Tirkiye êrîşa serê Kaniyê encam da. Vekişan bû, vekişana hêzên Amerîkî bû ji tevaya Sûriyê û radestkirina îdareya navçeya Ram bo Tirkiye bû. Yanî ev xal wê were tefîlkirin yan jî ew rêkeftin em karin bijin çû Amerîka êdî pabendiyê pê nake. Nagag, yanî ew ew xal wextê ku hate derxistin, wextê ku ji îdara Koçka Spî derket, piştî du roja da xuyakirin ku ew şaşitî bû hate kirin. Yanî îdara Amerîkî çi yanî çi Pentagon, Wizareta Derve jikê, Pevre her du ka da xuyakirin bi namena endirekt got ku ev xal wextê ku ji Koçka Spî derket ne stratîciya Amerîkiyê di Rojhilata Navîn de û ne jî stratîciya Amerîkiyê di hundirê Sûrî de. Yanî ev ha xweşik zelalî dane xuyakirin. Heta hineka li vê de di hundirê Amerîka de di siyasetmedarê Amerîka da xuyakirin yanî endirekt yê Demokrata got ku ev ne derket ji ber ku Trump yanî Trump bi kesayetiya xwe siyaset û stratîgiya Amerîkî xwe ji tê nagihije û heta dîroka mentiqê qe ji ku nizanîbû. Heta yekî carekê nivîsand, yekî analîzekî nivîsand ku û Trump nizanî eslin dîroka Kurd çi ye. Vê salê piştî ku wextê ku ev biryar derxist û hatin stratîgiyê pê re rûniştin û jê re axiftin û ji nû kes dîroka Kurda da xuyakirin, biryara ew hate guhertin. Yanî emeliyên tilê meyzên ew axift ew operasyona ku hate kirin û Tirkiye qizincî jê kir hemê tê tê xuyakirin. Ji ber ku Amerîka ew koçka spî ne Amerîka bi rastî koçka spî kete şaşitîkê de. Ez bawer nakim ew şaşitî îro dubare bibe. Baş e. Li vê derê wextê ku Amerîka wextê ku Amerîka vê dubare bike di xal tê de xuya dikin. Ne ku nû Tirkî serê dike Rûsya êdî xizmetê dike. Li vê derê sîra yanî nakokî di neqeba Rûsya Amerîka de ne neqeba Tirkîya Amerîka de. Em li vê dê Amerîka ti erebê ji Rûsya re nehêlê ku Sûriye bi bi li gor plana wê bimeşê, stratejîya wê bimeşê nê ji ber ku ew ê bibe gavek ji bonî plana Rûsî di Rojhilata Navîn de xwe bîde bimeşê. Amerîka vê stratejîyê ti car qebûl Baş e, gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebas, şirovekarê Kurd ku ji Amerîka bi min re bûyî. Gelek spas ji bo berçavrûniyên te. Beriya deh salan di rojeke weke îro de xebatkarê Kurdî Çiyayê Kurmênc Samî Nasiro bavê ciwan ogira xwe ya dawî kir û çû ber dilovaniya Xwedê. Samî Nasiro bavê ciwan ku bi Şêxê Çiyê ango Şêxil Cebel tê naskirin, di xortaniya xwe de tevlî rêzên Tevgera Rizgarîxwaza Gelê Kurd bûye, bi xebat û kurdperweriyê binavbang bû. Yek ji berevankarên doza gelê Kurd bû ji di jiyana xwe de. Xebatkarê Kurd bi navê Bavê Ciwan bi sedema kar û xebata wî ji bo Kurdîtiyê gelek caran li ser destê çekdarên rejîma Sûriyê hatiye girtin û eşkencedan bi taybetî fir'ê Emn Siyasî yê Helebê. Ew jî bi sedema ku li gel wê biryarê bû ku digot ji mafê Kurdan e biryarê li çarenivîsa xwe bidê. Samî Nasiro bavê ciwan ji dayik wê sala 1949 e xelkê gundê Kurdan yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Li rêkkefta 24 ê heftê 2010 an bi sedema krîzeke dil canê xwe ji dest da û çû ber dilovaniya Xwedê. Da ku em ronahiyekê bixine ser jiyana xebatkar Samî Nasiro bavê ciwan ez ê berê xwe bidime cem birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Beşar dembaş tu bi xwe dest pê bike yanî jiyan û xebata Samî Nasiro Çi xebat ji bo Kurdan kiriye, dîroka wî ya xebatê kurdperweriyê yanî kesên mîna Samî Nasiro di rêz nava bizava rizgarîxwaza gelê Kurd de çi ji bo Kurdan pêşkêş kirine? Weke xuya nizanim mamosta Beşar hêla înternetê cem hate birîn heta ku vegere ez careke dî dubare berê xwe bidime cemê niha jî berê xwe bidine mijara nirxê dolar û lêreya Sûrî ku eva bûye sê roj in û bihayê dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî berev kêmbûnê veya û niha jî gihiştiye nêzîkî 2000 leyreyî. Ji derên xwecihî ji Rojavayê Kurdistanê ji erkê re ragihandin ku îro dolarê Amerîkî li bazaran bi 1940 leyreyî dihate kirîn û bi 1955 leyreyî dihate firotin. Di dema du mehên borî de bihayê yek dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî gihişte 3800 leyreyî di bazarên reş de û ji ber giranbûna dolar tevaya bazarên Rojavayê Kurdistanê hatine rawestandin û girtin. Niha jî zebera xwe dime cem nûçeganê Arkê Berzan Hisên ji bajarê Girkêlegê bi min re ye. Berzan dembaş eva bûye teqrîben dî sê roj in bihayê lêreya Sûrî îdî li hember dolar ferq û cudahî tê de ketiye ku îro nêzîkî 10,000 e kirîn û firotin pê hatiye kirin. Gelo heta weke vê deqê de deqa ku ser e diaxivim tu guhartin di nirxê dolar û lêreya Sûrî hatiye kirin û bandora wê li bazarê bi çi rengî bû? Belê zinar dem baş bo te û hemî temaşevan û guhdarên me. Gelek spas. Bi rastî di vê demê de te vê kêlîkê ku nirxê dolar gihişte 1820 leyreyê Sûrî. Yanî ji sibehê ta niha zêdeyî 150 leyreyê Sûrî ji dolar hate xwarê. Helbet ev li Girkê Legê û Qamişlo, Tirbespiyê û Dêrikê û navçeyê ku girêdayî vê herêmê ve ye yanî. Gorî agahiyên ku destê me de te li Idlibê hê arzantir e yanî. Dema ku li Girkê Legê 1820 e, gorî ku zanyarî û me şopand li ser, li herêma Idlibê ya ku di wê derê di bin kontrola yanî hêzên yê ku girêdayî bi Tirka ve ye, 1770 lêreyê Sûriye kak Zinar. Belê. Li Şamê paytexta Sûriyeyê 1950 lêreyê Sûriye yanî wekû buhayê lêreya Sûrî ya ku sibihê yan ku duho li bajarokê Girkêlegê. Belê. Baş e ev erzanbûn Berzan bandor li bazarê kiriye yanî kelûpel jî erzan dibin pê re yan jî kelûpel hîna bi nerxê berê ne dema ku dolar giran. Mixabin ku ji ber ku dolar ne musteqir e ta vê kêlîkê yanî her carkê ku peya dibe zêdeyî sed leyreyê Sûrî peya dibe yan 200 leyreyê Sûrî ku dirabê mixabin bazirganiyên yê deverê bi tevayî jî yanî dema ku kirîn û firoştin çêdibe yanî ew nirxê alavê xwe yan pêtiviyên jiyanê yê rojane mixabin ku peya nakin yanî ew na jî bandoreke xirab digire li ser welatiyan û barê wana jî giran dibe yanî. Ema ez dixwazim tiştekî bênim ser ziman kak Zinar yanî ku gorî ku ez em gihiştine çend van kesên ku dolar hûr dikin yan ku serifênin Gorî ku tewequatê wana kir yanî me pirs ji wana kir ino bo çi ev nirxê dolar ku roj roj peya dibe yanî bo çi ya? Gorî wana yanî tewequatê xwe danîn ku diyar e ku desthilata Sûrî yanî nîzamê Sûrî ku em bi erebî dibêjinê de dex yanî hêdî hêdî dixwaze ku dolar dexî herêmê bike yanî ev jî girê dide bi îno ku ji ber di mûsimê yê cejnê de ya û çûnûhatin û kirîşt û kirîn û firoştin bêhtir çêdibe ji ber ku xelk bifiroşê di wê demê de careke dî hildibide yanî ev tewequatê xelkê bûn. Nisbetî careke dî ez ê vegerim pirsa te yanî mixabin ku Kel û pel û pêtiviyên rojane yê jiyanê bi rastî jî ti guhertin çênebû di kirîn û firoştina wana de ya ku duh jî em yanî. Li ser bazara dolar yanî kirîn û firotin ya welatiyan dema ku dolar vî rengî kêm bû yanî xelkê rû li bazarê dikir dolar û kirîna perê Sûrî alûgor pê dihate kirin yan na? Helbet bi lêreya Sûrî, bi lêreya Sûrî yanî ew ew umla ku di navîna welatiyan û bazirganiya de bi lêreya Sûrî ye yanî yanî ne bi dolar e. Xelkên Rojavayê Kurdistanê bi tev de jî tişt û tiştê xwe pêdiviyên jiyanê û yê ku pêwîst ji wan re ku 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 bibin hemî jî bi lêreya Sûrî dikirin û difiroşin. Yanî di baweriya min de. Erê bi bandora bihabûnê bandorek xirab e li ser welatiyan lê di vê dema niha de di niha di nêzîkî cejnê de ku dolar peya bû, nerxê dolar peya bû, yanî bêtirê alemê wekû ku em dizanin alîkarî carna car caran ji malbatên wana, ji kesûkarê wana, ji zarokên wana yê ku ji Herêma Kurdistanê ji wana kêre meselen ku wekû alîkarî tê yan ku kesê wa yê ku li Ewropa alîkarî ji wana re tê. Helbet yanî ew dolar dihate serfandin û li ber xwe digerandin yanî. Baş Di e îro de dema Berzan ku dira. dawîn pirs, dawîn pirs. Ev dolar bi hebûna dolar li hember lêrê û niha jî ketiye bi çi corî tesîr li eqarata kiriye? Yanî eqarat pê re giran bûne, erzan bûne, kirîn û firotina eqarata bi çi rengî lê hatiye? Na zinar, ev di Girkê Legê û herêmê bi tevayî jî îro kirîn û firoştina yanî eqarata bi tev de bi dolar a. Ne bi lêreya Sûrî ya. Tev de bi dolar a. Yanî dema ku şiqekek bê bêjin şiqa 16 hezar dolar yan 25 hezar dolar e. Nabêjin dikê yanî 25 milyonê Sûrî yan 3 milyonê Sûrî. Ebeden îtlaqen vêna nîne yan parçek erd bê ku 400 mitro bê yanî ne dûr e teban gorî cihê wêna û nêzîkî taxa û cehd û xedem derên xidmetguzarî bê helbet wê bihayê wê û nirxê wêna wê bêhtir bibê lê kirîn û firoştin bi dolar e yanî ewna tê guhertin ji xwe dijbinî tê de çênebûwa. Ji ber ku ne bi lêreya Sûrî kirîş û firoştina wê natê kirin. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê me Berzan Hisên ku ji Girkêlekê te bi min re bûyî. Bele temaşevanê hêja vîya em gihiştine dawiya bultenê. Dawî de jî her şad û bextewar bin.